Dewrêşê Evdî û Edûlê, beşa çaran. Wexta ku kurê Evdiyê Milhîm qehweya fîncanê bi ser xwe da kir, deng bi jinan ket û bû lîrelîra wan, bû gurmîniya defan. Li hêla jinan benz li Edûlê qulibî. Edûlê wek bêhiş ketibe ji ber xwe ve wiha got, Mala bavê min belav bibe. Kurê Evdiyê Milhîm siwarê Hedban ji destê min girt. Wellehî çûna wî heye vegera wî tune. Mirin eyan û beyan xuya ye. Wê çaxa ku ji ber vexwarina qehwê dinya rabibû ser lingan, paşayê Milan ji Dewrêş re got, Bi soz û qirarê mêrên berê, tu ji cerd û bereqê vegerî, keçika min Edûle Li nefsa te helal e. Li dor xwe binêre. Dest deyne ser egît û mêrxasê me Milan û Şerqiyan. Tu kîjan egît û mêrxwas dixwazî, navê wan hilde ez ê bi te re bişînim erda beriyê. Dewrêş li paşayê Milan vegerand û wiha got, Paşa, ez van egîtên nav giran dixwazim. Îsoyê Mele Elî, Gurê mêran, biraziyê paşayê Milan. Her du zaroyê Mistoyê Ferhê Dodikî, Hûbet û Ferhên Serdar û Egîtên Milan, Baqir Axayê Ker, Hesoyê Remçîl, Sehtûnê Bira, Silêman û Sibû Bozan, Farizê Milo, Mihê Temê û Çîloyê Îzolî. Li vira Bozên ji Dewrêş re got, Dewrêş! Dev ji Çiloyê Îzolî berde. Çilo yekî bi tenê ye, xwe avêtiye bextê milan. Stara her pênc xwişka ye. Dewrêş li Bozan guhdar nekir. Bang li Sehdûn kir û wiha got, Sehdûn! Rabe berê xwe bide konê Çiloyê Îzolî û here. Xwe bigihîjinê bila ji xwe re têkeve tedarîka herba tirkan û gêsan. Dûre wî xwe re bîne û werin vira. Sehdûn jî wiha got. Dewrêş, Çîlo yekî bi tenê ye. Sirgûn e, gune ye, dev jê berde. Kesekî wî tune ye. Stara pênc xwişka ye. Dewrêş, Sehdûno, ez ji xeynê Çîloyê Îzolî, Egîdê bi nav û nîşan ne ji milan û ne jî şerqiyan kesekî din ra nakim û bi xwe re nabim. Rabe, peyva ku min ji te re gotiye bîne cih. Li ser vê gotina Dewrêş teseliya Sehdûn ket. Ji mecbûrî rabû û berê xwe da konê Çîloyê Îzolî. Sehdûn hat li ber derê Çîloyê Îzolî sekinî û li derî xist. Gava ku Çîloyê Îzolî derî vekir, Sehdûn jê re wiha got, Çîlo, Bravo. Rabe û xwe amade bike ji bo herba Tirk û Gêsan. Li ser vê peyva Sehdûn, Çîloyê Îzolî li her pênc xwişkê xwe nêrî û dû re hêstirên wî hebû hebû rijiyan erdê. Ji Sehdûn re wiha got, Sehdûn, dizanim çûna min heye, vegera min tune ye. Ez hema hinekî li wan binêrim û bi vî awayî ji wan xatir bixwazim. Wexta ku li wan helal kir, gewriya wî tijî girî bû û bê hemdî bi qêrînekî ket. Her pênc xwişk bi dengê wî hisiyan û ji xew rabûn. Gozelê got, Xêr e birawo, çi bû, çi qewimî? Wisa tu di ser me re sekinî tu çima digirî? Çîlo wiha got, Heqê xwe li min helal bikin. Ez herim barê cerd û bereqê tirk û gêsan rakim. Dizanim, vegera min li we tune ye. Gozelê tercumana her çar xwişkan kir û wiha got, Birayê Sehdûn, dev ji birayê me berde û here, em bi tenê ne. Li ser vê jî Sehdûn wiha got, Gozelê, Bawer bike xwişka min. Me ji Dewrêş xwest ku Çîlo bihêle û ji ber dêla wî egîtekî din hilbijêre lê wî xwe xweyîdand û wiha got, Na, ew ê Çîlo were. Agir bi hundirê her pênc xwişkan ket, guliyên xwe jê kirin û avêtin wê derê. Li xwe xistin û giriyan. Gava Sehdûn û Çîlo ji bin kon derketin, Her pênc xwişk xwe avêtin ser lingan û giriyan. Bi çûna wan re her pênc xwişk xwe li Edûle girtin û hatin cem wê. Edûlê li aliyê jinan bi xwe re xeber dida. Ax Evdiyê Milhîm ax! Ma tu qet nefikirî ku ewqas serdar û egîtê milan hene. 12 berê eşîrê milan kom bûne. Ma kesekî nikaribû ev fîncana rakira. Ma nizanibû ku bavê min li kuştina te digere. Carekê nêrî ku her pênc xwişkên Çîloyê Îzolî hatine hindawê. Bi ser hev de digiriyan. û jê re wiha digotin, Eman, eman, em ketine bextê te. Em pênc xwişk in. Hew birakê me yê bi tenê heye. Evdiyê Milhîm dike wî bi xwe re rake û bibe cengê. Em ji te rica dikin. Bila birayê me berde û birayê me bi xwe re nebe. Edûlê bi dilşewatî li wan nêrî û wiha got, Tiştekî ji destê min nayê. Xwezî min kariba nehişta yek ji wan jî herin. Biçûka xwe, Gulfîdanê bişînin cem Dewrêş. Bila here xwe bavêje bextê wî. Belkî bi saya wê birayê we nebe. Wê çaxê Gulfîdan çû binê kon û xwe avêt destê Dewrêş û ramûsand. Dewrêş got, Te xêr e, tu li nav dîwana mêran çi digerî? Gulfîdan bi hêsirên çavan got, Ez ji bona riceyekê hatime cem te. Tu zanî riceya me jinan nayê şikandin. Tu jî birayê min ê ezîz î û ez xwişka te ya biçûk im. Me her pênc xwişkan hustûxwar û li ber dîwaran nehêle. Birakê me Çîlo stara me ye. Xwedê neke birayê me mir, em ê bi ku de herin? Em ê çi bikin? Me bê star nehêle. Dewrêş wiha got, Hiş be, rabe û derkeve here. Peyva ku min kiriye û soza min daye ez tu carî jê venagerim. Ew ê bi min re were. Gulfîdan giriya û ji nav civata mêran derket. Bi sibehê re şeş egîtên şerqiyan û şeş egîtê milan, dozdeh egîtan ji paşayê milan û ji koma êzidiyan xatir xwestin û ji bin kon derketin. Wê gavê her pênc xwişk xwe avêtin bextê Edûlê. Em ketine bextê te, birayê me çû. Dewrêş rica me qebûl nekir. Em dest û lingê te radimûsin. Ew li kesekî guhdar nake. Lê ez bawer im wê li te guhdar bike û daxwaziya te neşikîne. Tu rabe, here xwe bigihîje û jê ricayê bike, bila birayê me bi xwe re nebe. Edûlê xelasiya xwe ji wan nekir. Rabû û da dû wan egîdan. Gava ku Edûlê li Dewrêş bang kir, Emer Axê Şerqî dengê wê bihîst. Ûsib bang li Dewrêş kir û wiha got, Dewrêş, bravo! Dengê Edûlê li pey me tê. Dewrêş vegeriya bala xwe dayê ku Edûl ji bin kon derketiye. Edûl hat cem wî. Her du li hember hev sekînîn û Dewrêş wiha got, Te xêr e? Tu çi dixwazî ji min? Edûlê wiha got, Dewrêş, te dilê min kiriye hêlîna derd û kulan. Te ez avêtime nav agirê daran. Te ez kirime hesabdara stêrkên li ezmanan. Te ez kirime siltana kul û derdan. Îşev her pênc xwişkên Çîloyê Îzolê hatin cem min. Xwe li min girtin û ji min re wiha gotin, Dewrêş hew li te guhdar dike. Hew tu dikarî wî qanih bikî û ji me re birayê me vegerînî. Ez jî seba xatirê wan xwişkan hatime birayê wan ji te dixwazim. Çîloyê Îzolê bi xwe re nebe. Ji bo xatirê her pênc xwişkan ez hatime li hemberî te disekinim û vê ricayê ji te dikim. Hey te agir berdaye dilê min, qene dilê wan jî neşewitîne. Ji bo xatirê xwişkên Çîloyê Îzolî min heya rûyê xwe da bin lingan. Wê çaxê hêstir ji çavên Dewrêş hatin, serê xwe rakir û wiha got, Edûlê, ma qey ji te heye ku dilê min ne dilê mirovan e? Ma qey tu nizanî te jî dil û hinav li min peritandine? Min ji bo xatirê guliyên te yên mor singa xwe daye şer û cengan. Min got, seba xatirê guliyên Edûlê yên mor ez ê fîncana serbixwîn ji ser sênî û tebexa zêrîn rakim. Ma qey ji te ye min nizanibû barê min barekî giran e. Barê min 3700 siwarê gêsan û tirkan e. Tu zanî ku çelengiya kekê Gozelê hinekî zêde ye, qey dilê te tê de heye ku ji ber wî tu hatî wî dixwazî. Tu zanî ku ez ê herim û bimrim. Tu dixwazî ew jî vegere cem te û li nav eşîrê bimîne tu pê re muhebbet û eşqa dilan deynî. Min nizanîbû ku tu bi min re hewqas xayîn î. Vê kula ku te aniha kir nav dilê min, heta ez bimrim wê ji nav dilê min dernekeve. Ez ti carî wî paşve venagerînim. Ew ê jî bi min re be û heger Çîloyê Îzolî ji şer bi sax û silametî vegere jî ez ê wî bi rê de bikujim. Edûlê li pey xwe hêşt û bi hevalên xwe re dan nava erda beriyê. Edûl di cihê xwe de cemidî ji xwe re wiha got, Çavên min birijin. Ev çi bû min kir? Ev çi keder û elema giran bû ku min berda hundirê dewrêş. Bi Xwedê. Evdiyê Milhîm heta roja ku bimre ev peyva min ji bîra wî naçe. Edûle vegerî hat bin konê xwe, şîn, girî û hawar danê. Dewrêş û her 12 hevalê xwe ji hinda konan veqetiyabûn û xwe berdabûn erdê beriyê. Li wê rasta erde bêriyê leylan çêdibûn. Dinya sincirî bû. Germa dawiya biharê xwe berdabû ser xwezayê. Sê roj û sê şevên wan bû li erdê bêriyê bûn. Bê navber li cerd û bereqê tirk û gêsan digeriyan. Bê xew, bê xwarin û bê av mabûn. Ne tenê ew, hespên di bin wan de jî heman rewşê de bûn û westiya bûn. Dewrêş timî bi sed gavekî li pêşiya hevalên xwe bû. Di bin vedana sibehê de siwar li hev civiyan. Ji hev re gotin, Vay îro sê roj e em bi erdê beriyê ketine. Li vê erda ji mirovan xalî em ê ji tîna, ji birçîna bikevin û bimirin. Em niha ji dewrêş re bêjin em dikin vegerin dibe ku xwe bixeydîne û bêje na. Em li vir şeş şerqî û şeş milî ne. Dûra em naxwazin em hevdu biêşînin. Yek ji wan got, Werin Em Sedûn bişînin. Bila ew here ji dewrêş re bipeyve. Qe nebe û birayê hev in. Peyvek wan ji hevdu zêde be jî tiştek nabe. Bang li Sedûn kirin û gotin, Biraw, ricayeke me ji te heye. Em dixwazin tu bibî qasidê me û here vê ricayê ji dewrêş bike. Tu jî dizanî ku ev sê roj e û sê şev e em bi erdê bêriyê ketine û dîsa bi xwe jî zanî ku qewet ne di me de û ne jî di hespê me de nemaye. Sadûn li hevalên xwe guhdar kir û wiha got, Birano, rica we li ser serê min, li ser çavên min. Hûn li vir bin, ez ê herim cem Dewrêş. Hêviya min jê tune lê dîsa jî ez ê pê re bipeyvim. Seadûn hat hinda Dewrêş bang lê kir, li hemberî wî sekinî û jê re got, Biraw, ez dikim aniha ricayeke ji te bikim. Divê tu vê ricaya min qebûl bikî. Ev îro roja sisiyan e em daketine erdê bêriyê. Hevalan ez kirime qasid. Dibêjin, Biraw, em ketine bextê te. Ricayek me heye. Tu here cem Dewrêş û pê re bipeyve û daxwaza me jê re bibêje. Jê re bibêje ku heval dibêjin ma em ê bi ku de herin? Îro roja sisiye ye ku li vê bêriyê xweşîkî xew neketiye çavê me. Xwarin di qirikê me de derbas nebûye. Bravo! Ez jî nema xwe li ber siwarbûna ser pişta hespê digirim. Divê tu seba xatirê min û hevalan dev ji vê meseleyê berdî û em êdî vegerin û herin. Saetûn lê nêrî ku piştî van peyvana deng ji Dewrêş derneket. Ew jî wiha got, Dewrêş, ma ne bes e ez ewqas li hember te sekinî me. Çiqasî ji te re dibêjim tu bersivekî jî nadî min. Tu çima serê xwe ranakî û li min nanêrî ez qurban. Ka bêje, ji birayê xwe re bêje. Dûre Dewrêş serê xwe rakir û ji Se'dûn re wiha got, Se'dûn birawo, ez qurbana çavên te, li min wisa neke. Vêya têxe serê xwe û zanibe ku ez ê ti carî venegerim. Ê ku dixwaze vegere bila pişta xwe bide min û berê xwe bide malê û here. Min bi tena xwe fîncana serbixwîn ji ser sêniya zêrîn rakir. Ne kesek ne jî tiştek li pêş çavê min nexuyaye. Ne bav, ne dê, ne heval, ne meriv ji xeynê qîza paşayê milan ti tiştek ne li ser bala min e. Ez mirina ku li benda min e dibînim. Ez ji berê ve zanim. Ez guliyên Edûlê yên mor nabînim. Wê ew hesreta giran bi min re here diyarê qebrê û axa goran. Bravo. Tirsa min ew e ku Egîd, axa û serdarê milan bibêjin kurê Evdiyê Milhîm dizekî kera ye. Li hêlekê keç û bûkên wan li dora Edûlê diciviyan digotin, Edûlê, wey xweliya milan li serê te bûyî. Dinya û elem giş pê zane ku ew dizê kera ye. Li vê dinyaya derewîn te navê eşqê lewitand, te eşq li ber çavê me reş kir û te li me heram kir. Edûlê wê çaxê pir xemgîn dibû, li ber min diket, serê xwe radikir û ji wan qîza re digot, Di heqê kurê Evdiyê Mulhîm de ji dilê min loman nekin. Hûn çi dibêjin bibêjin, di derheqê lawê Evdiyê Mulhîm de qet ne xema min e. Ez ji berê de zanim. Guliyên Edûlê yê mor ne bi keriyê pezan e, ne bi boşê devan e, ne bi berderê qelenê qîzan. û ne jî bi kodê zêran e. Guliyên Edûlê yê mor bi kuştina mêran e. Min tim di dilê xwe de wiha digot, Ya Rebbî! Wê çawa ceng û beriqek dakeve ser 32,000 malê milan da ku ez seba xatirê Guliyê Edûlê yê mor xwe li koma dijminan biqelibînim. Yan ez ê tê de serê xwe di ber eşqa dilê xwe de bidim yan jî ez ê li koma dijminan xînim û biserkevim di vegerê de jî Li binê konê paşayê Milan bila Edûlê bi min serbilind be, bila Edûla Gulîmor li hemberî wan qîz û bûkan bisekine, serê xwe rake, bila bi serbilindî û bi dilekî rehet bibêje, Avayê, Egîta bibînin û bila methê kekê Se'do siwarê Hedban bide. Birayê min, vayê, fersendek ketiye destê min, Rebbê alemê Diaya min qebûl kiriye. Guliyên Edûlê ketine xerac û mazata mêran. Heger ez vegerim wê çaxê wê yek ji axa û serdarê milan wê rahêje fîncana serbixweyên rake û wê singa xwe bide cerd û bereqê gês û tirkan. Heger Xwedê jê re li hev bîne û di şerê cerd û bereqê gêsan û tirkan de bi ser bikeve, di vegerê de Wê were bi peyva paşayê Milan, wê destê xwe biavêje guliyên Edûlê yê mor, wê bibe biavêje binê konekê. Wê çaxê wê ji min re bibe kulekî ku ji mirinê girantir. Se'dûn birawo, bila ez wê rojê nebînim. Vê carê Se'dûn bêdeng dima. Dewrêş peyva xwe domand û wiha got. Binêr ez heyrana çavan. Ez ê ji birayê xwe re tiştekî din jî bêjim. Ez nikarim serê xwe deynim û rakevim. Xewa şevan ji min re bûye hesret. Ez carinan dadiketim binê konê bavê xwe yê mezin, dûre min hedban vedikir û min xwe diavêt ser pişta wî. Ji ber êşa dilê xwe ez dadiketim biniya çiyayê Şengalê. Min xwe diavêt ber teht û zinarên çiya. Ji dûr ve Konê paşayê Milan ji min ve xuyanî dibû. Dilê min diperpitî, bêhna min fireh dibû. Dûre min serê xwe dida ser wan teht û kevirên çolan, hetanî destê sibê li wê çola xir û xalî ez radiketim. Ber destê sibê ez li çiyayê Şengalê vedigeriyam. Îcar jî mîna gêjan li Şengalê li nav kevir û zinarê çolan digeriyam. Lê îro vayê ez daketime erda bêriyê. Êvarê heval li kêleka min serê xwe diavêjin xewê û ji xwe re radizên. Lê yê min dîsa xewa min nayê. Ji nû ve dibim hesabdarê stêrkan. Kula dilê min girantir dibe. Se'dûno, ez qet ji vî dilê xwe yê şewîtî re tu çare û dermanan nabînim. Carinan çavê min bê hemdî diherin ser hev Û di xew re diherim. Edûla Paşayê Milan bi ser min disekine. Dibînim ku taceke zêrîn li serî ye. Eniya wê ya meydana zêran dişibe heyva li çardan. Birî û bijang reş qeytan in. Henarê rûyan sor in, dişibin sêvên nû gihîştine. Pozê wê teyrîn e, lêvên wê geliyazê sor in. Diranên wê hûr in, dişibin wê birinca li palê çiyayên Qerejdaxê. Qirikeke zirav ku tu dibêjî qirika qazê ye, deq lê kutan e. Li nava wê ya zirav kemberek ji zêr dibiriqe. Di zendên narîn de bazinên têlkarî, di qevdên lingan de li jorî kîzokan têl û morîkên xilxalan wek ku ji hev bihesidin êrîjî hev dikin. Ez hema bi carekê de radibim, ez bala xwe didimê û dibînim ku Edûla Paşayê Milan bi ser min re sekiniye. Ez destê xwe diavêjim guliyên mor, hêdîka wê bi ser xwe ve xwar dikim. Ez devê xwe diavêjim biniya guharên Heyderî. Bêhna heneyê û bêhna qernefîlan jê tê. Ez pê re çavên xwe ji xew vedikim, bala xwe didimê ku li dora min dengê Wawîk û bûmê kundê çolan tê. Carna ez ji xwe re difikirim, ez dibêjim ez vî dilê xwe yê malçewitî ji qefesa singa xwe derxînim. Lê destê min lê nagire. Dibêjim dilo derdpêketo raweste. Belkî tu Edûlê bibînî û hesreta guliyên Edûlê yê mor bi te re neyê diyarê qebrê û axa goran. Devayê birayê min, tu halê min dibînî. Tu û heval berê xwe bidin mal û vegerin. Hûn herin. Min li vê erda bêriyê bi tena serê xwe bihêlin. Min carekê barê cerd û bereqê tirk û gêsan rakiriye. Heger barê çîl îbramê tirkan bîra bê binî be, ez ê xwe bi gernasî sesserî berdimê. Bila seba xatirê qîza paşayê Milan çûna min hebe, vegera min tune be. Heger barê Kose Weys bi agirê Nemrûd be, li bajarê Rihaya Xopan. Ez ê seba xatirê qîza paşayê Milan xwe bê ronî biavêjim nav agirê daran. Bila çûna min hebe û vegera min tune be. Û heger bayê Eyûbê Mistefa kekê Cowzan, padîşahê xortan bi şerpeyê cin û periyan be, ez ê bê tirs û xof xwe li koma cin û periyan biqelibînim. Bila çûna min hebe, vegera min tune be. Heger barê Eferê Gêsî kekê Utman bi pêlên behra be, ez ê xwe bê nefes çeng bikim nav wan pêlan. Bila ez têkevim nav devê mesiyan û hûtan. Bila çûna min hebe û vegera min li jiyanê tune be. Gava Dewrêş bi Se'tûn re dipeyivî, bala wî li girê himber bû. Piştî ku peyva xwe qedand wiha got, Bravo! Ji gava din û vir ve ez bala xwe didim ser girê hanê tiştek li ser xuyanî dibe. Ez çiqas lê dinêrim ez nizanim çi ye, ji hev dernaxim. Hela ji min re tu jî lê binêre. Bê vê sibê ev çi ye xuya dike li serê wê girî. Sedûn jî wiha got, Du reş ber bi çavê min jî dikevin lê ez ji hev dernaxim. Dewrêş got, Biraw, tu vegere here hinda hevalan. Ez ê jî hela herim binêrim bê ew çi ne. Ez ê li wan reşên bi ber çavên me ketine binêrim û vegerim werim hindavê.